Em çima divê pirtûkan bixwînin, em îro li ser wê bisekinin. Çima divê zarokê me pirtûkan bixwînin û paşê jî em ê hin îstatîstîka bidin li kîjan welatî serê kesî çend pirtûk dikevin û herî dawî jî em lê mêze bikin di nav tevgera Kurd de çawa pirtûk têne xwendin yan jî nayên xwendin em dest pê bikin. Pirtûk gelek tiştî didin me. Divê însanekî nîv saet pirtûkan bixwîne. Ev pirtûk stresê kêm dike. Pirtûk dike ku însan rahettir razê. Pirtûk dike ku Alzheimer yani ew nexweşiya bîr, nexweşiya hiş pêşî li wê bigire. Pirtûk gelek tiştî dide însanan. Ne tenê ev. İstatistikekî din heye hê balkêştire. Dibêjin zarokên ku yan jî kesên ku pirtûkan dixwînin parrafekî wisa mezin di 13 saniyeyî de dixwînin û fêm dikin. Kesê ku pirtûkan nexwînin eger jîr bin heman parrafê 49 saniyeyî de dixwînin û fêm dikin. Benê ji 13 saniyan çû 49 saniyan. Yên ku hiç pirtûkan nexwînin parrafekî bi vê rengî bi deqîqeyan jî nikarin bixwînin. Loma jî xwendina pirtûkan ji bo bi taybetî zarokan û paşê jî ji bo her kesî girîng e. Em pêşî bêhnbêjin. Em hinekî mînakên din bidin. Pirtûk çi qas welatan jî pêşve dibe. Mesela şerê cîhanê ê du duyan de Japonya hemû têk çû. Almanya jî hemû têk çû. Lê Tirkiye neket nav şer. Îro li Japonyayê serê kesî salane navbera 20-25 heb pirtûkî de dikeve. Yani her Japonekî salê 20-25 heb pirtûkî dixwîne. Li Tirkiyeyê ev hejmar tenê heft e. Yani ji sisêyan yekê Japonyayê. Îro Japonya li ku ye, Tirkiye li ku ye. û Almanya sedî not û nehê wan xwendin e. Pirtûk tiştekî wisa ye. Ê baş em Kurd çi dikin? Bi taybetî li Bakur ez parçeyê din nabêjim. Di salên notî de ciwanên di nav vê tevgerê de mesela an Dem Partiye wê çaxê partiyên din HDP bû yê din hebû. Ciwanên wan di çenteyên wan de pirtûk hebû. Ne nan pirtûk hebû. Anha mixabin di asta xwendina pirtûkê di nav wan de jî gelekî kêm bûye. Wisa bifikirin weşanxaneyê aramê gelek pirtûk difrotin û her beşdarî fuara Stenbolê dibûn. û standa wan ji standên din zêdetir qelebalıqtir bû. Lê îro em dibînin ev çend salin qet weşanên aramê beşdarî fuara a Stenbolê nebûye. Tevgera Kurd divê di vî warî de jî carek din were ser xwe ku wan pirtûkan bixwîne û bide xwendin. Em ê îstatîstikekî jî li ser pirtûkên bi Kurdî bidin. Ji bo Bakur ne parçeyê din. Li Bakur gelek kes dibêjin 20 milyon Kurd hene. Bi rastî 20 milyonun, 25'in, 15 yan 10'in çi qasîne ne mühîm e jî. Lê çi qas pirtûkên Kurdî têne xwendin. Çi qas têne çapkirin. Di sala 2024 de yan jî em wisa bêjin di 5 salên dawî de bi giştî navbera
305 حبیده پرتوک چاپونه پرتوکن به کردستان نابرا 305 حبیده بفکرن که میلیون 20 میلیون انسان هبن لی ساله تنه 305 حب پرتوکن به کردی هاتبن چاپ کرن سری کسی چند پرتوک دکبن 000 بن صفر اکسیک ده gerek de varideci helbet Kürt liser biseknin. Me got pirtûk giringin, pirtûk ji bo her temenî giringin, helbet yên bi Kurdî jî ji bo zimanê me hê girîngtirin. Berî ku em dest bi 2026 bikin, em balê bikişin ser Kurdiya xweşî, pirtûkên bi Kurdî jî em hêvî bikin wê salê pêşiya me de ev pirtûk hem xwandina wan hem çapkirina wan zêdetir be. Pirtûk ji bo me gelekî giring e. Îro bila ji bo pirtûkan be.